لە گۆریک و ئاژانسێن نوچەیەن هەواڵێن تورکیا بەڵاوکردنە ئەرتێشە تورکیا خۆش بۆی ئەنجامدانە ئۆپەراسیۆنە ڕۆژهەڵاتی جەمە فەراتێ ئەمە دەدیکێ و دوو بەرپرسیارên لەشکریên Türkiye serdana navçeyên hevsînûriyên Türkiye û Sûriyekirine. Konuda göstermiş olduğun Çakır köyü komutanı. Çakır. Evet komutanım Çakır. Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Türkiye û Serokê Erkanê Türkiye li Wilayeta Hatayî Türkiye bi hevbeşî serdana sersînûrên navbera Türkiye û Sûriye de kirin û li gel jmareyek fermandeyên hêzên bejayî yên Türkiye li wê navçeyê civîn encam dan. Weka ajansên nûçeyên Türkiye dane xuya kirin ku di civînê de Xelosî Akar û Serokê Erkanê Türkiye zanyariyên leşkerî derbarê navçê wergirtin. Rojnameya Cumhuriyetiya Türkiye eşkere kir ku Türkiye xweş boy operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê ema dedike û ji bo vê mebestê Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Türkiye û Serokê Erkana Türkiye serdana sinûrên Türkiye û Sûriye kirin. Ji aliyekî din ve jî ajansên nûçeyên Türkiye dane zanîn ku Türkiye hêz şandiye sersînûrên xwe bi Sûriye re û li gel şandina hêzan çekên giran jî li ser sînûr cihgirkirine. Berdewam berpirsyarên pilebilindên Türkiye tekeziye li ser encamdana operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê dikin. Beriya çand rojan jî berpirsyarên Türkiye ra gihandin ku Türkiye li gel Amerîka derbarê avekirina navçeya aram gihiştine rêkeftinê û helwesta Amerîka li hember Türkiye derbarê navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê hatiye guhartin.